أرحب بالجميع للمشاركة في المنتدى الدولي حول التطهير العرقي والتغيير الديموغرافي في عفرين. ناوەندا ڕۆژئاوا یا لێکۆلینên استراتیجیک کۆمجڤینەکە ناودەوڵەتی لەسەر پاقشکردنا نژادی و گوهرتنا دەمۆغرافی لە عەفرینê li bajarê Amûdê Rojavayê Kurdistanê saz kir. Komcivîn bi beşdariya kesayetiyên diplomatîk, lêkolîner û rewşenbîr, herwiha partiyên siyasî û rêxistinên mafê mirovan birêve çû. Yekemîn cara ku komcivîneke navdewletî sebaratê rewşa Efrînê li ser asta Rojavayê Kurdistanê û cîhanê li dar dikeve. Beşdarbûna kesên pispor, kesên biyanî guhatine vê derê yanî meqseda wê ji bo got rastiya siyaseta dewleta dagirker dijî herêma Efrînê û siyaseta pêk tê anîn di Efrînê de ji bo bête ronîkirin bêtir agahî bête dan. Ev kesanê pispor ewan him zanabûna xwe hatin dana xwanêkirin. Ji ber ku hikûmeta Tirk nahêle ku rojnamevan herin wê derê, rojnamevanê ê ku heqîqetê jî bêje wan dike hepsa. Em hacet bûn ku heqîqeta vê siyaseta ku pêk tê anîn dijî miletê me li Efrînê bête belavkirin. Dagîrkirina Efrînê û piştî wê binpêkirinên rojane yên ku ji hêla grûpên çekdariyên bi ser Tirkiyê ve dermafê xelkên Efrînê de têne pêkanîn û bêdengiya civaka navdewletî derfeta berdewamkirina binpêkirinan ji hêla grûpên çekdar ve yên li Efrînê dike. David Phillips, diplomatê Amerîkî dibêje ew ê hewl bidin ku dengê xelkên Rojavayê Kurdistanê bigihînin civaka navdewletî bi taybet di derbarê rewşa Efrînê de. I'm going to continue to raise awareness about the project, about the crimes that have been committed against the Kurds, and the importance of engagement by the international community. We can't allow the Kurds in Syria to be slaughtered again. Dayikeke Efrînî yekê ji qurbaniyên êrişên Tirkiyê ye û wekî şahidhal di vê komcivînê de beşdar bûye. Takûbinpêkirin û komkujiyên ku artêşa Tirkiye grûpên çekdar yên bi ser ve li Efrînê encam dayî ji beşdaran re eşkere bike, daxwazê ji rêxistinên mafê mirovan û netewên yekbûyî dike ku li hemberî kiryarên Tirkiyê bêdeng nemînin. Em dixwazin hukukul însan û çi xwe dewletên destî xwe têkin û Efrînê me ava bikin û em vegirin ser carê xwe û tolanî çêbû û tişt nema gîçû em hûne derketin û ne erd û ne mal û ne milk em bi cilê xwe hatine. Xeles bêçû. Komcivîna navdewletî ya ji bo Efrînê dê sê rojan berdewam bike û divan her sê rojan de dê semînar di derbarê paqijkirina nijadî û guhertina demografî ya li Efrînê bêne pêşandan. Di buwarê siyasî, leşkerî û dîrokî û çandî de her wiha dê di roja dawiyê de jî encamnameya vî kongreyî ji raya giştî re bê ragihandin. Candar Şernexî, Kurdistan TV, Amûdê.